Wê rojê yekî ji min re got, got ew qas Şêx Murşid Xeznewî ji nav ji alî xelkê ve tê hezkirin. Ecebe hinekan niviştek jê re kiribin yan jî hinekan nivişt kiribin ku ew qas. A, niviştek heye navê wê welatparêzî ye. Ew niviştek heye navê wê na rêka welatparêziyê bigire, piştgirtê miletê xwe be, ev nivişte herî mezin e gotê bikê û ew na ne pêwîst e ne şêx û ne mele bo te bikin, ne siyasetmedar bo te bikin, ne roşenbîr bo te bikin, ew biryara te ye. Demê got tu însanekî xwedan biryar bê nivişteke navê wê na welatparêzî ye. Baş e. Baweriya te bi nivişta nayê? Na wele mixabin. Bi rastî doktor. Nivişta na. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje hedîsa pêxember e, Men teelleqe temîmeten fela etemmellahu leh. Ew kesê ku niviştekê bo miradekî, bo tiştekî bo xwe bikê bi xwe ve bikê, pêxember nifrîna lê dike dibê Xwedê wî miradê te bi cî neyênê. Fe ew nivişt baweriya min bi wana nayê. Lakin ji bo xatirê ku ew biraderê ku wê sualê dike tê bigihê. Niviştekî dî heye. Ew nivişt navê wê ne welatparêzî ye. Piştgirtiya miletê xwe bike, êşa miletê xwe bêne ziman, piştgirt be bêsînor cihê te heye. Mala te ava?